Xwedê saetên xweş bide apê Hecî Mihemed Şirînê Mela Zahir. Ji çendekî berî vê ji min geriya û behsa kuştina Tarxanê Qeleniyê kir. Apê Hecî Mihemed 86 sal emir kiriye û ji gundê Deroya Çaldiranê ye. Lê ji niha li Yalovayê rûdinê. Derbarê kuştina Tarxanê Qeleniyê de mesele cuda ragihand. Wî ev mesele ji rehmetiya Cahirê bihîstibiye, Cahira hevjîna Hesenê Usivê Zeydo. Dema bûyera kuştina Taharxan Beg diqewime, rehmetiya Cahirê bûka teze bûye. De werin em goh bidin gotinên rehmetiya pîrika Cahirê. Roja bûyer diqewime danê esrê. Cahir jî di nav de keç û bûkên êlê ji bêriyê hatibûne û li ser kaniya Boztepeyê dest û rûyên xwe dişon. Kaniya Boztepeyê di nav aqara gundê Dero de ye. Du siwar Dîzgînên xwe vala kirine û hawar hawar ber bi êlê ve tên. Dibêjin hewar hewar Tarxan Beg hate kuştin. Ji ser xebera reş şîn dikeve nava êlê. Kî xwe davêje ser pişta hespê berê xwe dide cihê bûyerê. Cihê Tarxan hatibûye kuştin di navbera Ozalp û Çaldiranê de ye. Navê wî cihî Kanîmîksiyan e. Kanîmîksiyan ji gundê Koçqiranê heya gundê Pîrmeyremê beyarekî spî ye. Çend kaniyên qedîm jî lê hene. Ji ser hewarê Evdilê Ezoyê Şêx Hesenan ji berî her kesî xwe pê re digihîne. Cenazên Tahirxan Beg û berxên Mala Şero hildide û tîne di gundê Arîkeleyê de dispêre axê û şîna wan dike. Ji ber ku Evdilê Ezo û Tahirxan Beg dostên kal û bavan e. Dema ku eşîra Şêx Hesenan ji Şengalê diqete tê heremê û di gundê Arîkeleya li bin mahiyeta Kok Axa de cîh dibe, li alî Qeleniyê jî malbavîstana Tahirxan Beg gundê Înciyê dabûne wan. Erê, me behsa kuştina wî kir, lê heya vir me qet negot kê Tarxan Beg kuştiye. De werin em ser wê meselê jî vekin. Agahiyên ji vê şûndatir jî apê Hecî Mihemed ji bav û kalan guhdar kiribûye. Tahirxan Beg li wan rojan li Qeleniyê bêhedûr bûye. Ji xwe çend salan berî wê navbera wî û Îranê de şerê Qeleniyê qewimîbûye. Rayedarên Îranê disa mana jê digerin. Ew jî. Berê xwe dide Bakur û tê. Dixwaze heya demekê di serayê de cih bibe. Wê gavê di navbera alayên Hamîdiyan û gelên Êrmenî û Êzdiyan de bêtamiyan û ji hêdî hêdî rev û bezê jî dest pê kiribûye. Û li herêma Wanê gelek gundên Êrmenî û Êzdiyan yên vala hebûne, Tahir Xan jî dixwaze bikeve van gundan. Osmanî û Îranî ev sînor nehesibandina eşîrên Kurdan aciz in. Li hev dikin û bi planekê çêdikin. Naxwazin raste rast berê xwe bidin Tahir Xan Beg û jê re şer bikin. Ji ber ku her du dewlet jî di heman demê de di rojên zor re derbas dibin, eşîra Heyderiyan di nav her du dewletan de jî rêxistinkirî ne, naxwazin gengeşiyek derkeve. Rayedarên Osmaniyê dema dibîhin Tahir Xan Beg ber bi Vanê ve tê, ji eşîrên herêmê yên di gura xwe de yekîneyekê ava dikin û dişînin pêşiya Tahir Xan Begê. Ew ê xwe wek alîgirê Tahir Xan Begê bidin nîşandan. Ger ku bi Tahirxan Begê re guman çêbin, wê gavê jî yê bêjin em ji bo ewlehiya te hatin ku bila di navbera te û Huseyn Begê Takorî de bûyerek neqewime. Tahirxan Beg bi pêşwazîkirina wan kêfxweş dibe. Dem dereng bûye, bi belediya wan Tahirxan Beg tê û wê şevê li Kanîmîksîyanê kom vedide. Yekîna hatî ji berî nimêja serê sibê lê dixin Tahir Xan Beg bi tevî hersê bira û pismaman dikujin. Merivên Tahir Xan Beg heya pê dihisin û êrîş dikin, ew yekîna hatî direve ji nav wan dertê. Heya gundê Taşorbiya Serayê didin dû wan. Lê li wir Huseyn Begê Takorî derdikeve pêşiya wan û navê kuştinê li ser Huseyn Begê Takorî.